بفضل خدای مزن امیرو بسایه خدای مزن دناv malbat û xelkê xwe de li cihekî ewle ne. û paşê bi saya hikûmeta Sûriyê ez îro li cihekî ewle me ez spasiya hemû kesên ku li cem min sekinîn dikim. û ez spasiya gelê Sûriyeyê mezin dikim ji bo vê yekîtî û piştevaniya hevdû. Derbarê wî ciwanî de careke din di doza wî hat nihêrîn û pestin ji Xwedê re ew bi me re vegeriya Sûriyê welatê xwe. Em tekez dikin ku her welatiyekî Sûrî îro ne tenê hejmareke giraniya wî li nav û derveyî Sûriyê heye. Pêşî pez ji Xwedê re be ez spasiya Xwedê dikim. Qenciya yekem û dawiya Xwedê ye û hewlên dewleta Sûriyê ne. Hikûmeta Sûriyê kêm nekir, bi rastî soz dane soza xwe bi cîhanîn. Ji roja yekem ve wan ji bo doza wî bi Wezareta Derve û ya Navxwe re şopandin. û heta îro li gel me şopandin û wan soz dame ku ew dê vê mehê beriya dawiya wê derkeve û wan soza xwe bicîhanî. Bi Xwedê wesfekê ku nayê wesifkirin, spas ji Xwedê re. Ez spasiya dewleta me dikim û spasiya gelê Sûriyeyê ku di vê zexmetiyê de bi me re sekinî. Spas ji bo her kesê ku di vê zexmetiyê de li cem me sekinî. Piştî ku biryara îdamê ji bo Mihemed derket, bi ragihandînkar Ala El Ehmed re hat peywendî kirin û wî nûçe belav kir heta ku doz gihîşt Wezareta Derve. Wan destwerdan kir û bi dewleta Iraqê re navbênkarî kirin û ji me re gotin Xwedê hez bike wê xêr be. û Xwedê hez bike kurê we dê di nav we de be.